Xelkê gund çi dibêjin? Ez bawer nim bi derê hevserokê komîna gundê Sewîdiya Koştarat bi me re amade. Birêz dema baş be. Ser çava alo ser. Yani wîn wek komîna gundê Sewîdî wek wek seferberiya giştî we elan kiriye her kes tevlî seferberî dibin. Rewşa gundê Sewîdî niha çawa ye? Rewş aram e, tiştek nîne haliyen ama cahiziya me temam e. Moral gelkî taze ne. Yani bila miletê me kes Newêj wala ê ê bikevne an ê va tiştik wa bête moral sayê sedê 100% de yani. Bu bila kes kes xwe nexapêne û ev elamê kazib û bê wala hicom kêne û ne hicom kêne anê tiştê vala vala ji me re se elamê ev heme nîne. Ama moral sayê sedê sede û kem ke meydanê. Yani çete heta ku derê hatine? Çete yani ji me teqrîben kîlometrikî dûye. Û ew jî caziyê xwe dikin û em jî cahiz in. Û bila bên kehenke meydanê yanî em em hêviya wan e bila bên. Wextê bik bikan bila bên wextê yanî ew çete heta yek ji me mawe divê derbas nebe. Ama kengê em hemû çûn bila hemû re bes ino em sewêdiyê û û heta dêrekê em berdin ev tişte nîne û bila kes nefekê jî yani bila kes nefekê ino em em berdin. Berdan qayîma me de nîne û moral temam in. Seye sedê sede bila alem hemî jî bizane yani bila alem hemî jî bizane ino moralê şewabê sewêdiyê û kesewêdî bizzat Mora seyê sedê sed in û bila kehim ke meydanê. Belê gelek spas. Belê bînerê me rastî jî peyama hevserokê komîna gundê Sewîdiya Koçterata bi vî rengî ye. Dibêjin heta nuqta dawî em ber xwe bidene, em ê ji teref û rûmeta xwe biparêzine, wê heta nuqta dawî ber xwe bidin û nehêlin ku çete derbasî gundê we bibin. Em dixwazin vi derê çend peyamê dî jî bigirin. Belê birêz dema we baş be. Em jî wek herêma koçer a gundê Swêdiyê Şev û roj em li ser piyan e û em me ehlana nefîr am kiriye. Keçik mezin, xort, keçik hemû li ser piyan e û em hêvî dikin yanî kesek ehlama mudellil wan nexapêne sefheyê me ê resmî hene em îtîmadê ser wan sefheyê resmî bikin. Niha dibêjin wala Swêdî koçber bû Swêdî çû Swêdî di qeda temas de ye Swêdî Herê Dêrik jî herê, Swîdî herê Endî wer jî herê. Yanî me soz daye em wek herêma koçera wek gundê Swîdiyê wek welatê Swîdiyê em ê ser piyê xwe bisekirin şev û roj xew tune ye heta dilopik xwîn canê me de hebe em dev ji axa xwe û welatê xwe bajarê xwe û gundê xwe em bernadin bijî Kurd û Kurdistan. Gelek spas serkeftin be inşallah. Belê bînerê me rastî jî peyama hemwelatiyên gundê Sewîda Koçerata jî bi vî rengî ye. Tenê rastî jî biryara berxwedanê dane, biryara tevlîbûna nava sefeberiya giştî dane, biryara parastina nirxê şoreşa gelan dane, biryara ku ew ê heta bi nuqta dawî ber xwe bidene, heta ku hedekî ji van çeteyên hov re deynin.